Şandeka Kurdên Tirkiyeyê bi rêberayetiya birêzan Ehmed Tirk, endamê beriyê Perlemanê Tirkiyê û Selahedîn Demirtaş, hevserokê Partiya Aştî û Demokratîk, seredana Washingtonê dikin bo encamdana jimareka kombîna li paytexta Amerîkayê. Di hevpeyvînaka taybet de li gel Dengê Amerîka, birêz Ehmed Tirk basê dawîtirîn pêşdeçûnên girêdayî bi rewşa Kurda li Tirkiyê kir û li destpêkê derbarê seredana şanda Kurdî bo Washingtonê axift. Rastî îro em li ser navê gelekî siyasetê dikin. Nerîna gelê me, pirsgirêka gelê Kurd çi yî, ev pirsgirêka çawa çareser bibe, ev ji bo di ber vê pirsgirêkê çareser nabe astengî çi yî, em dixwazin vî tiştî bînin ziman, her kes vî tiştî bibînin, ev pirsgirêk ji bo çi çareser nabe, ka ji ber siyaseta Kurd a ya ya ji ber siyaseta dewleta Tirk em dixwazin her kes vêya bibînin. Ji bo ev pirsgirêka çareser bikin em kanin çawa bimeşin, kanin çi bikin, riya diyalogê em kanin çi fire bikin. Tabî bi bîsta dijî got di hundir de îro pirsgirêkê Rojhilata Navîn, pirsgirêkê dinyayê ne pirsgirêkê dewletekê tenê ne. Bûyî pirsgirêkê hemû dinyayê, pirsgirêkê hemû dinyayê. Ji ber vî avî ancak ev pirsgirêkane dinya nas bike, binasîne gorî wê em kanibin di vê ya di riyekê vekin û ji bo çareserkirinê xebatekê bikin. Ama armanca me ev e. Armanca me ev pirsgirêka Kurd heta bê nasîn, piştî hat nasîn ji ber vî hawî em kanin çawa çareser bikin, bi vî hawî bi mejiyakî tevayî em li ser bifikirin bixebitin. Belê, hûn di wê bawerê de ne ku hikûmeta Amerîkê alîkariya we bikin ji bo çareserkirina pirsa Kurdî li Tirkiyê? Rastî jî hikûmeta Tirkî û îro Amerîka di nava wan de dostaya gelek kevn heye. Em nabêjin bira dev ji dostaya xwe berdin. Lê wextek em pirsgirêkê rastî teşxîs bikin yanî ev çi ev nexweşî çi derdikeve ji vê awayî bibînin. Wexta ku ya bibînin ew car di dostaya wan bi Tirkî re hîn bêtir dibin. Lê meselakî di nava Tirkî de pirsgirêkek çimkî pirsgirêka Kurd ne pirsgirêka Kurda tenê a Tirkî jî ji bo çareser bike ev jî xebatek lê çêbibe çareseriyek li ser bê sekinandin. Belê Kek Ehmed têkelîn we digel hikûmeta Herêma Kurdistanê li Iraqê çawa ne? Ê rastî em serkeftin ji wan re dixwazin. Em dixwazin ev birayê me yê Kurd îro bi jiyanek xweşik, bi jiyanek demokrat, bi jiyanek Baş gelê xwe hembêz bike, bi gelê xwe bicivînin li ser riya demokrasiyê. Ê tabî serkeftin serkeftina me gişayî, serkeftina wan serkeftina me gişayî. Em dixwazin bi xebatek galerî, xebatek gorî gelê xwe bimeşînin û têkiliyê diyalogê însanî, diyalogê biratiyê jî fire bibin. Belê Kekê Ehmed partiya AKP ya desthilatdar li Tirkiyê prosa çareserkirina pirsa Kurdî dest pê kiriye. Hûn di wê bawerê de ne ku ev prose dikare pirsa Kurdî bi yekcarî li Tirkiyê çareser bike an bi kêmikuriye? Rastî jî hikûmeta AKP pirsgirêka Kurd baş nizanin. Ev kûrbûna wê nizanin. Ji ber vî hawî nerîna wan ne nerîna ji çandiya demokrasiyê tê. Ji ber vî hawî vê pirsgirêkê de nikanin merhalek mezin, mesafek mezin, xebatek mezin kanibin bikin. Di vir de kêmasî çêbûn. Ji ber vê kêmasî îro xetimandinek heye yanî hatî xetimandin. Em bawer in kê ev tiştê kêmasiyê xwe bibînin, bi mejiyakî nûh, bi nerînek nûh li vê pirsgirêkê car di ji bo vekirina vê pirsgirêkê, ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê mejiyakî nû binerin. Heta îro bi teng nerîn mesele. Mesele gelekî bi Kurd çûk dîn. Oysa ki pirsgirêka Kurd gelek mesela gelekî fireh e. Gerek her aliyê wê wer dîtin gorî wê jî proje bîne ortê. Lê îro em dibînin ki 8 10 meh heyv derbas bûn em dibêjin meh veyewt heyv. Projek ji bo çareserkirinê tu projek nanîn holê û bi me re hevdîtinek ji bo diyalogê nehat kirin. Ji ber danûstandin bi we re nehatîne kirin ji bo. Yanî bi usûlî yanî bi resmî yanî bi fermî işte çîk ama ji bo diyalogê ji bo em kanin tev din çi karî bikin, çi îşî bikin, çi xebatê bikin bi mejiyakî wanî bi nêziyeka wanî nehatin çem. Raya we nehatiye wergirtin. Na yanî ka çi dixwazin, çi em çi bikin veya hûn ser vê çi difikirin bi awakî nîqaşek wanî di nav me de nehatî kirin û. Xebatek wanî nehatî. Belê baş e Kek Ehmed daxwazin serekiyên we çi ne? Daxwaziya me zaten em dibêjin em dixwazin gelê Kurd jî wek gelê cîhanê bi zimanê xwe, bi çandiya xwe, bi nasnama xwe werin naskirin û xwedî bibin xwedî maf in. Em pirsgirêkê çareserbûnê û bi mafê gelê Kurd em dixwazin kî bi jiyana gelê Kurd û gelê Tirk bi wekhevî di jiyanekê û pevayî bi jîneyekê baş in. Yanî em li ser sînora û ji bo mesela Kurd û Tirk biratiya wan em naxwaz xerab lê ev biratî gerçekten ji mafê hev re hurmetê bikin. Ew hurmet hebe zaten çi astengî çênabe.